Xunav Bozan, Rêveberiya Navenda Piştgiriya Pişkolojî ya Girêdayî Desteya Jin ya Kantona Firatê. Ji xwe wekî tê zanîn hilweşandina rejîma Behs re hinekî guhartin û veguhartin bi giştî Sûrî de hate çêkirin. Rêveberiya nû ku ya hanî ku ser Sûrî hukm kir Ehmed Şerh hinek qanûnên xwe li ser Sûrî bi giştî danîn, hinek destûrên nû, hinek em bên sîstemen nû ku ji bo Sûrî giştî danîn. Lê ew sîstemê ku qanûnên ji bo Sûrî gî danîn wekî sîstemekî desthiladar, wekî sîstemekî netewperest, sîstemekî em bên sirf aliyên yek aliyî de xwe datîne. Meselen em bên mafên hemû pêkhatan nedayikî. Tenê sîstemekî wekî sîstema behsî ku çawa yek alî de tenê digot em bên mînak wekî ku digot Cumhuriyên Erebî yên Sûriyê ku çawa ku digotin Sûriye a Ereban tenê ye lê sîstemekî vî rengî careke din Ehmed Şer'a ku va sîstema danîn. Lê em jî wek gelên Bakur Rojhilatên Sûrî, gelên Kurd em jî vê sîstemê tu carî qebûl nakin. Em dixwazin ku sîstemekî were danîn, destûrekî ku were danîn ku mafê hemû pêkhatan tê de were parastin. Çi em bên Ereb be, Siryan be, Aşûr be, Çerkes be, hemû pêkhate Kurd bên, hemû pêkhate cî xwe di nava Sûrî de bigire. Ji ber ku em jî hemwelatiyekî vî bajarî ne, hemwelatiyekî Sûrî ne, em ji Sûrî ne, lê em mafê me jî nayê parastin. Destûrê en dawî ku Ehmed Şer'e danî, ew destûra tê de tu binûde xwe ku mafê jin were parastin tune bû. Tu binûde xwe ku em bê mafê Kurdan were parastin tune bû. Ew qasa berxwedanî, ew qasa tekoşîn Kurdan li hemberî DAIŞ kir, bi ser ket, lê dema ku hate destûr, hate qanûn da jî ti mafê me, ti bîna gotî binûd ji mafê me nate parastin û heqî me jî nedane me. Lê em jî vê yekê şermezar dikin. Em ti carî vê destûrî bi vî rengî em qebûl nakin. Em dixwazin guhartinek di vê destûrê de were çêkirin, mafê hemû pêkhatan bidinêkî, hemû pêkhatan bi jiyanekî wekhevî, bi jiyanekî demokrasî, bi jiyanekî azadîxwaz, demokrasîxwaz bi vî rihî jiyan bike. Em dixwazin hemû pêkhate mafê xwe bibe, em bên ti ferq û cuda di mavênên pêkhata de çê nebe û em bi vî bîna gotî destûrî jî em ti carî qebûl nakin heta ku guhartin tê çêkirin ku hemû pêkhate mafê xwe dibe û bi taybet jî şexsê jin, rola jin em bên binûdê hane ku ji bo jin were danîn em jî vê yekê bîtir û bîtir em dixwazin ku di nava destûrê Sûrî de, di nava qanûnên Sûrî de were danîn ku jin jî xwe îspat kirine ku şerên li hemberî DAIŞ kiriye, li hemberî çetan kirine, li hemberî zihniya desthilatdar kirine, xwe îspat kirine di her milî de, aliyên siyasî de, aliyên leşkerî de, aliyên diplomasî de, aliyên em bên îdarî de, her awî de jî xwe îspat kirine, qansî em bên wê rolê ne ku kanibin Kanin em bên jiyanekî wekhevî, jiyanekî em bên misawa mavênê her cinsan, em bê kanin xwe îspat kirine û kanin jî bikin. Lê em jî vê yeke dixwazin dewleta Şamê ku destûrê ku nû dayne, bend binûdê hanê ku datîne, tenê ne ji aliyekî tenê de em bên aliyên mêr tenê de binûdê xwe deyne, aliyên jin jî deyne ku jin jî kanibin di nava bi giştî Sûrî de xwe îspat bike. Jê bîtir em kanin hîn bêjin meselen ku çawa meselen alîn ziman, alîn ol, bawerî em bên çanda xwe de jî lê vî alî de jî dîsa aliyên yek alî diparêze. Dîsa em em bên ku mafên dîsa kurd tune çanda kurd qebûl nake, çanda elewiyan qebûl nake, çanda çerkesan qebûl nake, zimanên kesî qebûl nake, tenê zimanên erebî qebûl dike lê em jî vê yekê dîsa şermezar dikin. Bi giştî binûdên hanî ku hatî ser Ereban hatî danîn, li kêlekê wê jî wê binûdê hemû pêkhatan werê danîne. Her kesî di nav va binûdana de cî xwe bigire jî. Nas Sîdî Merkez Dam Nefsî Murşidê Îctîmaîyê me li vir. Piştî hilweşandina nîzamê em wek zanin yanî no heqê jinê tune ye. Di destûra nû de jî Ti carî jî qal nekirin yanî ti heq nedane jinê. Em bêjin mafê me tineyî kirin yanî. Fe em vê destûrê yanî ti carî qebûl nakin û em dixwazin yanî mafê me hebe, rola me hebe di Sûriya nû de. Yani em ji ci bigirin werqas şoreş yani me kir ji bo ku em jinê isbat bikin ve dawiyê de jî em dixwazin yani dûreke me hebe. Yani em ti carî xwe yên paş de nesekinin nebêjin wela em ke jin jin yani fe na jin jî wek yani em bêjin wek peya yani wek zilam em bêjin ew jî tê naskirin ew jî heqê xwe heye. Em bêjin yani wek peya kuştu cî xwe digire lazim e jin jî werga be yani ke dewa irêmê hikûmê bin meselen îdare bin fe ti carî em nebêjin yani bes bira yani peya tenê be na jin jî lazim e cî xwe bigire heqê xwe jî hebe û dora xwe jî hebe di Sûriye nida di destûrê nida jî. Zaten em zanin jî va piştî hilweşandina nîzamê va tişta çêbû fikra em bêjin reîsê întiqalê ê nû Ehmed Şera ji destûra xwe nû ku derxist yanî ino tê de bêli kir ino jin ti mafa xwe tune ne em bêjin ti dûrê xwe yanî di mujtema de tune fe ku em xwe ker jî bikin yani em bê ziman bin ke wanî derbas be ye bes em ti carî vê tiştî qebûl nakin û em dixwazin jî yani em xwedî heq bin ino xwedî maf bin di Sûriyeke nida.